Asê bûne û nizanin çarenivîsa vegera wan ji bo nav welatê Almanyayê çi ye û dê çawa bibe. Ji destpêka serhildana vayrosa koronaya nû Covid 19 û rawestandina geştên asmanî li Herêma Kurdistanê û Iraqê, hejmarek penaberên Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê yên xwedan neştecîbûn an jî îqameyên welatê Almanyayê ku bi seredan hatibûn Herêma Kurdistanê, asê bûne û nikarin vegerin. Beşek ji wan penaberan li ber deriyê Konsulxaneya Almanî li Hewlêrê ji Kurdistan 24 a behsa pirsgirêk û daxwazên xwe dikin. Ev du mangê me em li hotêlê de ne yanî em mecbûr in rastî. Ew jî ji bo dayika xwe bavê xwe ez hatime vê derê ew jî li Qamişlo bûn hatin û ji bo vê yekê em jî di hotêlê de ne bi xwedê. Em mecbûr in li wê derê kirê jî bidin li vê dê jî û daxwaziya min got hinekî yanî alîkariyekê me re bikin. Yanî rastî me e-mail ji bo konsuliyê ew ê dî jî şiyandin ti cewabî jî nadin. Yanî eger cewabek daban ew jî baş bû. Du mehne li vê derê me zanî û du cara sê cara ez sefa konsuliyê re ştexilîm. Telefon kir. Ji min re got cinsiya te tune zanî. Îqama me heye. Got em nikan te rê yardim kin. Got cinsiya te hebe got em te bibin zanî. Em dixwazin yanî hikûmeta Almanî em jî wek yanî wek muwatinê Almanî mesela me re yardim kin teyarakê tiştekî û em yanî em peran ji berê xwe de bidin. Ev jin jî wekû hemî ew penaberên ku asê bûne, daxwaza çareseriyekê ji bo vegera xwe dike. Di meh û nîvê min ji 22 meha dua ez li vir im. Zilamê min li wir e. Ez jî li van dera ez perîşan bûme. Yanî em bi hêvînik ji me re helkê bibîn. Dê em wilo mane yanî ez li ba xwe xwe radizêm yanî meselan bes ev du meh û du meh û nîvê min yanî gelekî pir e. Penaberên Rojava yên ku ji welatên Ewropayê rû li Herêma Kurdistanê kiribûn bi mebesta seredana xizm û malbatên xwe hatibûn Başûr û niha rê li pêş wan hatiye girtin û nikarin vegerin. Ji destpêka serhildana vayrosa koronê bi dehan penaberên Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê yên xwedan îqameyên Almanî li Herêma Kurdistanê asteng bûne û nikarin vegerin. Di vê derbarê de jî heya niha ne hikûmeta Almanyê û ne jî Konsulxaneya Almanî ya li Herêma Kurdistanê berpirsayetiya xwe di derbarê vegera van penaberan de ranekandiye. Zerdeşt Hemê Kurdistan 24. Hewlêr.